Ora ez nişta xwe te wer ciyan. Ablacığım sen yine aşağı güzeli git. Ava du cara viraket. Ava du cara pek. Dej vira avit vira û vira xewlî pê ve. Bo xewlî ya jî avitî de tawanê. Avit vira de. Du cara me vira ve miradiye. Mutfaq vay mutfaq jî ketiye. A ewlî ser doşekê ve ta du dar vira vê ketê. Şevê çûne şeva berê. Şevê erê şevê çû tişte tune bû. Şeva berê biz 18 ca vê xistê. Erê 18 ca vê xistê. Were zana yek yek nîşanî ve bikim. We bişewitîne bana. Yani vira vira Aliye vira yek bû vira du da cara du da vira ket. İcarê du cara bi baniye ket. Kursiya me min ava sandalye va kursiya vira bû. Ana kalavê anî ser ozvê direma gûzda ji binê wê ket û pê dirkişiya avita bêdirê. Me rabû vira jî vemiran. Vira şû dîja wa avita vira andiro. Meçer kunu mirvanê xwe nebîne madan meçer kunu. Nika tişkî jî kuma meçer kunu. Kursiya me li vira bû. Wa kursiya mezin avê dirê bû. Vira hindik bû me vemiran destê me jî şewitî. Û kujê xelkê waj vira hanî avê dirê, avê ta vira dîjarê. Me vira jî vemiran. Awanî me heta sibê hevde gerand. Wî wî vê xistiye nizam çi ye. Ve xistiye min jî vemiradî. Vê xistiye me vemiradî. Vê xistiye me vemiradî. Em ne raketinin, ne xew heye. Ev îşev du şevê me em ranakevin. Komple û dîbe. Baba min ez komple avê biradim. Valla ben de anlayamadım. Burayı sündürüyorum orası yanıyor. Orayı sündürüyorum burası yanıyor. Mutfağı sündürüyorum banyo yanıyor. Banyoyu sündürüyorum oda yanıyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum artık. Artık bilmiyorum. Kaç yıldır buradasınız? Ee, ne zamandan Yaklaşık beri? bütün çocuklarım burada büyüdü ya ben hep 20 sene var. İlk defa başımıza geliyor. Daha önce yani hiç böyle bir şey görmedik. Ben bir çavay van dibine îro diroyî îro rastı siyayı em dikin nakin ne xewa me tê û nem karin rakevin. Him ji tirsa û him ji xofa û him ji tirsa êgir. Em nizanin çi ne, cin e, periyê, ziyaret, şêx ewliyayê em jî nizanin. Û bi Xwedê vay tê serê me. Her carê wira dişewite. Em wira vedimirîn aliyê din dişewite. Em wira vedimirîn tê vira dişewite. Em vira vedimirîn wira dişewite. Û Qur'an ji do pêr de şey me ê şewitî me hê avîtin va vana jî ana war bûnin. Va zana çarçê tem ji qehwê tem ban bikira hatin. Agir avîtibû beşta jî di beştê min jî dare dawî jî şewitî xanî. Û bi Xwedê va jî qey bela ku Xwedê Teala anî serê me çox şükür ma me çer kir. Ewil az vê dirê dest pê kir ser yatax û dasiyak vê dirê bû. Orta wê şewitî bû. Min got qey geda hineka cixare boçka cixarê avîtiye. Min bawer nekir. Geda hat ba min kir ez hatim. Ji vira geda vira vedimirîn davî mutfaqê. Va mutfaq cana em nîşanî te da. Ji wira ez hatim saet 9:30 şev wan bû. Ez hatim dem got ew vemirî tişektûne û min bawer jî nekir neket serê min. Min got qey geda wer kiriye. Em hat me saet 11 bû em hatin saet bû 12 12:30 arası cemaata me cîran hatibûn da me bela bûn. O car di dest pê kirê. Avît vê çaxê avît kursiye de vê kursiya me mezin. Hat vira dawî Avît wê di pê dirkişe me wa vemirand me wa hîn venemirand bû. Hat avît vê dirê çentê min ser wê derê bû. Du çentê me ka êş reş. Avît çente de avîtibû hundirê çente vekiribû avîtibû binê çente de me xwe giyandê vemirand ser çente tiş pê nehatibû. Hundirî neva çenta çentê dinê. Me avî va ana şewtan. Do car dihat îca tamama çente şewtand. û bi Xwedê perda dişewitîne bi kêşa bi kêçê xelça xwe nivîn tiştek nemayî. Mutfaq banya komple xewliyê me tiştê me çi dikeve ber dişewitîne tiştek ne em nizanim me çer kirî. Û îl defa tişkî winî hatî serê me me tişkî winî dîtî. Emrê min va 45 sal va tişkî winî. Îsana jî bigota me bawer nedikir bi Qur'an. O va mera heya mera tişta nebîne mera bawer nake. Demekî va jî qey derzeke sinaveke Xwedê Teala em têr derbas dike. Bi Xwedê ma zirara me jî çêbûye û û em dixwazin bi hawakî va jî ma ev bela ser me biçiya. Em ji Xwedayê xwe dixwazin. Bila birê min jî şevê çûnî gedekê me min got deyî her her di keçikê min va keçike wa dinê û cawê. Min got dela îşev li vira ranekin hûn her rûyê dirê cem wan rakevin. Ez ê li vira bim. Ez û sêşar hebe hevalê me min ji xwe li vira ma. Min xwerbe bû min gede şand bi derê gede gihaşt wira negihaşt wira bi sê ca agir ma birê min jî ket. Wa mala wî li jor e. Bi mitfaxê ketibû çekiya tewî ketibû be tekê pîraka wî ketibû. Wela eynî deqê de zilkişiya çû jor min çû gedekê xwe hanî. Min çû gedekê xwe hanî em hatin malê. Rabû ser êvarî saet ma çi bû saet neh bû deh bû. Me got em ê her yekê bişîn malekê. Hela bê bê sorin çi ye? Xwedê min yek şand ma birayê min, min yek şand ma bavê min û jinê jî çû ma apê min Elî. Heta vê sê wana her yek derekê bû heya vê sê tiştek tune bû. Îşev tiştek çênebû. Şeva berê bi sî cî pê xistê. Û qur'a şevê çûne min û silametî re em raneketin. Welê daha doxsa min şiyar bû gede min şandibûn. Ez û sê çar heba valê min li vira bûm. Heta saet pêncê sibê em li vira bûn. Û bi Xwedê ez rabûm min çûm qehwê. Ez ana li qehwê min dî car li ana keçikê hat ba min kir got wayî agir pê ketiye. Ez hatim va şiyana şewitînim. Agir avtî beşta de. Ez ê çer bikim. Tişkî mere ez bikim tu neyikî. Her tişt amen tu bîla di sê Xwedê de yî ka ez ê çer bikim. Ez jî nema zanim. Cirgewir bî gedekê min û jinka min bi Xwedê her sê gedekê min jî û jinik jî tew çûne dinyak dinê degiş bûnin. Ka nizanim çer bûyî. Şewq derbas kirinin. Bira tu şev gedekê min nê bavo. A derdê me ew ma de malê dinya ma çer bû bira biv. Ez ji geda ditirsim. Gedekê min îro du roj sê roj bêheş bûne. Do qeymeqam jî hat. Ew ji cimeta wî kompîle hat. Ew jî tişkî bike tune yê. Îtîfaya hat. Heya tê vê dirê zat em vedimirînin. Em heya bi halekî xirab jî vedimirînin. Heya em vedimirînin û bê çi tirsê çi xofê. Û Xwedê em hew ji vê ji Xwedayê xwe dixwazin û ev bela ser me dehf bibe. Hêviya me ji Xwedayê me heye.